Rêz û silav guhdar û bînerên Bûyer FM em xeleka xwe ya gulava sibehê berdewam bikin. Mijara me ya vê sibehê wê li ser çandina şitla an ku giyayê êzola be û mêvanê me Doktor Îmad Ebdilezîz Xelef pisporê sewaldariyê û yekem kes ku ev ezmûn li Rojava pêk aniye. Bi xêr hatî Doktor roj baş. Roj baş. Gelek spas bo vê derfetê. Em vê ji we bipirsin behsa giyayê êzola bikin. Giyayekî çawa ye? Bi rastî ezola nebatek serxesî yani şînkayekî serxesî ye. Em jê dibêjin çi wek li vê de cana avin wilo sekinandî em jê dibêjin mustenqaat ma mustenqaat derî şînkayekî wilo ser derdikeve. Belê. Yani tehlib bînin wek tehal bay eşniyat. Li Efrîqya wek em dibêjin qara Efrîqya Ewana giyan wek dibêje belkî hesinandin te dît ewa tehale bil'adê ne nebatekî wek dibêje îcabî ye. Selbî ye ewa bil'esas kirin îcabî yani wek dibêje tehsîn jê çêkirin tîxab jê çêkirin di wîraseta yê piçekî hêlîstin. Giyan nebatekî nisbeta protîn tê pir e û mustesax û şîn e û te'del heywan nake fe giyan vê nebata azola. Fe ev şînkaya han taban ji zû de derbas bûyî vir. Ne nû ne nû min derbas kir. Ji xwe ev şaşbûna ke sara gihandinê gelek hat gotin şaşbûn di di weşandinê çêbû. Ne min derbas kiriye. Ew bi xwe zû derbas bûyî. Bes ê min heft meha de heşt meha de min ew şirûtê ê wek dibêje fizyolojî û ê kîmyayî û ê wek dibêje bayolojî min eminan dike ji li vir şîn bibe. Yana derbasbûnê jî derbas bûye û hinek hene heta di herêma me jî derbas kirin war şewitî. Bes ê me me kir wek lêkolîn ne wek tîcaret yanî ê anîn ji bo tîcaretê anîn ji bo fêdê jê bikin. Ê me gor wek dibêje xwendina me em lêkolîn dikirin ser ev heşt meh me lêkolîn ser çêkir em giyan van wek dibêje şert û mercê gi şîn bibe û gi bimîne li vê de. Yanî heta ser asta çi jî ino ev şînkayan çê bibe û no pir bibe. Yanî ne ino bes şîn bû û hew na ino ka weznek stand ew weznê han ji me re lazim e. Lano gava ku wezn nestînî jî ti tu fêdê jê nake gor kemî kemî ji me re lazim e ji bo xwarina pez. Ji xwe min ê bipirsiya ji kengî ve tu li ser çandina wê kar dike? Bi rastî ê me hevalên me li Misir bi îtîbar ez derketim behsê li Misir hevalên min li wir û li şîret li me kirin tê di gor wek dibêje weda li vê de dişopînin wan wek dibêje nasîhe li min kirin ku doktor çima tu vê şînkayê hûn naceribîn bi îtîbar fe min jî me dest pê kir me cem wan anî di riya Urdun re Deraa û me giyand Şamê û di riya şirka Perwan Ciwamêr a ji me re giyandin vê de beriya heşt meha Me anî teban ez ez jî eridî min ji feşelê yanî zêdî sê carî bi mir şewitî. Bes tim hinek bizir ji cem xwe dihişt ihtiyat. Yanî her min çi kar dikir min diseciland. Ino meselen kemîsal meselen ino meselen nisbeta em ê bêjin dermanek muheded heyî min çiqasî gram me dixist nav mitrek murabba de. Me dît mesela semad semada a edûyî ev ziblê ê heywana meselen nisbeta wê. Yanî carkê şewitî mir ji ber zibil. Yanî ino zibil kemiyeta yê pir bû. Yê ne pirbûnê yê. Yanî ew jî teban bi gramata û tescîl û bi reqema mesecilan. Heta tebîeta vir jî tesîr pê kir jî. Fe ev giş jî lêkolîn bû. Xîlalê heşt meha de ev giş hat nivîsandin û me giş wek dibê qeyd kir û cem me bû wek standar. Yanî reqemên cem me muheded çêbûn gi ev şînkayî çêbibe. Baş kengî ev tecrübe bi ser ket em bibêjin û te dît ku ev şitil bi berhem e li herêmê yanî bibêjin şîn tê li herêmê. Ana berî mehkê ez giyam wek dibêje ê erqamê ê herî wek dibêje gikaribe ev şînkayî çê bibe berî mehkê îca min ragihand. Ji ber çi yanî armanca min sereke ji bo çi bû tecrîbe bieme me. Tecrübe bi emme û xelk vê şînkayê nas bikin. Tamam ez fikirîm mesele ew şî divê divê em bi şeklekî wek bê tew'î bi mecanî bê wezandin ji bo xelk wek dibêje tecrübe bikin. Yana gava ki mesele bibe tîcarî wek xêrî taban ê me ferq di orta me û xêrî me daxilê Sûrî daxilê Sûrî ferq kirin tîcarî yanî difirotin. Taban difirotin mesela yê bizir bidin xelkê ev ê ha nizan şirûtê wê nizane pêr çewitî. Ê buha jî dikerî Meselen kîlok, du kîlo, deh kîlo dikerî meselen bê 300 hezarê Sûrî, 350 hezarê Sûrî meselen deh kîlo. Ê pêr çewitî, xîlalê meselen deh roja çewitî. Diçû yê tecrübe îade bike. Fe ser vî esasî kar dikirin. Nû çiqasî bidin xelkê, biş ê me me got vî karî qet'an em nakin. Yanî bi îtîbar tecrübe nihe em ê cîhetekê bibînin bera tebenî bike û em ê mecanî bozin. Û ey tecrübe gava ge zanistî bi ilmî bi ekîd Sala yekem de yê di dimnê tecrübê de be, test. Yanî tu nikar têkev întacê de. Gim form bikin întacê di maet û em ê jî wek xeyrî xwe em ê têkem şaştiya di û em ê karî sa çêkin. Yanî hetê ana ser ketî cem min jî hîn sala yekem di gava kî tebenî bikî jî dîsî di warê tecrübeyê de ebeden. Û heta gava gim bidin welatî jî belkî axa wî na, ava wî na ne wek ava cem min e. Yanî ava tehl heyî, şor heyî, ava şîrîn heyî. Fe ew jî yê di bin warê tecrübeyê de. Fe em nikarin bikin Meselen wek dibêje evaya cem e xêza sor e û bê tî bibi tîcarî çêna bê firotin. Yani divê tecrübe di sala yekem de tenê. Fe evaya. Baş e ji bo çandina wê çi hat xwestin? Te çi kirin bibêjin tiştin hebûn ku bêjin mînak te cih jêr çêkir tiştin hebûn derman jêr lazim bûn yan çawa bû? Ana azola tiştê meyza gelek meyzatên wê baş hene yanî ji xêrî xwe wek dibêje balkêş e. Azola tiştê baş û muqawimatê çêkirina wê gelkî mitewefir e. Ez nabê erzan e mitewefir e. Yanî a herî sereke çi ye inu tu hewdekî çêke û hewd ne şert e yanî ti şirûtê wilo qasî tune inu hewdekî çemento çêke hewdekî mesela birkek mezin çêke na. Yanî giş navê musetehek musetehê avê ne. Musetehê yanî çi 20 santîm. Hew. Yani dikare di bloka tu wilo bloka tu bisifîne bê lê kirin. Û tu çadirkê bînî ça ey çadir tu bînî laylonkê tu deynî û tu beliş xwe re întac bikî. Yani ew muqewimatê çêke û semad û dermanê wê jî ne muklif in. Yani semad semada edwî cem e mutewefir e yani tê avêtin. Teban ew jî semad jî gor me lêkolîna me semad mubaşer çênabe. Yani ew jî şirûtin jêr hene heta semad tê kirawe. Teban ew şirûtê ku ez dibêjim jî ne muklif e ne peranê. Yani bes ino çi ye bes irşad jê lazim e, tew'iye jê lazim e, telîm jê lazim e. Heta ku bigê ew jî wek dibêje şirût şertê esasî gikaribe pêr binecih. Û mutabea gelkî jê lazim e. Yani ez wila jî ne ino wela wek ev eşniyatê ku nav avê de bimînin ji ber xwe çêdibe na. Yani mutabea rojane jê lazim e. Yani em dibêjin mesela mehsûlê na ji 20 roja heta mehkê dikare biçînî ê bes divê tu yewmî di nav de bi tu zirar nebe. Eno ey şaştî çêbibe zû dişewite jî. Yani ev jî zirarê wê ji Baş e, bes nêzîkî maykê bi dûrî wê nere ji bo deng nerûneyê doktor. Ez vê bipirsim ev şitil li gorî xuyayê ji xwe cuda ye em bibêjin Tu girîngiyê jî didi wê. Çima ev qas girîngî sûdeya wê çi ye? Min e ana bi îtîbarê me mixtesî ser we heywaniyê cem me di xwarina sewala di mirekebê esasî hene xîzaî divê têkev laşê wan. Yek jê taqa yê şekir e şekir e. A dua brotîn e. Bes brotîn muhimtir e jê ji ber gi çi ji ber gi goşt û şîr întaca wîna îtîmadê ekter şî ser ser vê mirekebê dike. Ana taqa ekter şî ji heywan çi lazim e ji bo ku bimîne saxlem sax. Yani mesela îsal wed'ê wek dibêje zad mûsim pîs e xelk ana giş giyane merhela û heywanê xwe bihênin ihtiyacatê ê haf wek em jê dibêjin ihtiyacatê bibînin sax biemînî jê. Yani mesela kîlo nîvek mesela ceh jê lazim e yê nîv kîlo bidê dê. Taban ew nîv kîlo ji bo çi ji bo bimîne saxlem sax heta sala bê. Kîlo nîvekê nadê wek dibêje ihtiyacî wî û pêwîstiya wî a întacî nadînê. Temam? Fe ême cem me wek min got enasirê xîzaî cem me taqa heye şekir e û protîn heye. Taqa ji bo ku bimîn sax. Bes protîn ji bo ku tu fêdê jê bike ji vî heywanî. Meselen şîr be, goşt be. Protîn ji kû de tê cem me? Mesadirê wêna sereke meselen nîsk e, humus e, fûl e, soya ye. Evana giş cem me zîraeta wan gelkî kêm e. Mistewred e û xaseten soya a herî bilind. Fe tecrüba azola bû kari bedîlekî ji vana be. Yanî heta gava têkeve hinek nisbetek taqa tê de jî belkî şûna ceh kamil bibe. Yanî tu îtîmadê ser bike elefekî murekkez. Û kayê pêr hebe fe îhtiyacatê vî heywanî ê întacî û ê wek dibêje bimîn saxlem jî biemînî jê re. Fe evaya tişkî gelkî baş e. Yanî bi rastî Bi xed nezer inu meselen çi fêda wê bi ke nisbeta protein ana mêqal bikin bê çiqas heye û nisbetê mawadê tê de. Yanî ke ey tişt gava ki tecrûba ki zanistî bi û dest pê bikin ti xeletiyayê tune ti şaşiyayê tune ye. Inu tecrûbe çê bibi û mero pê bike xem nake. Yanî ana gava ki tişt mir em bêjin wela nisbeta protein bi ra wilo bilind tê de teb xem nake bera nisbeta protein tê kêm bijî. Bes zîraeta wê û muqawimatê gelkî sehal e û mutewefir e. Fe ev heye. Baş e ev şitil dibe gelo berdêl ji êmri yan çawa? Çilo? Yanî berdêl ji yedeka êm ihtiyat ji bibêjin ji elef Erê erê dibi bedîl jê re, dibi bedîl û dibi musanid jî jê re. Yanî ana mesela gavan bikin xeltak elefî çêkin. Em karin mesela xeltatê elefî çawa ye? Mesela ceh cem te heye ji devêla mesela nisbeta ceh te seb'în bil heftê bilmiyê te sedî tê xêdê. Tu karin mesela ceh bîsta tê xêdê. Tu genim mesela diha tê xêdê. Tu êdin ji heftê te azola mesela tê xê gava bi şeklek zuhayî û tu bike xelta di hundirê memela elef bibe kepsûl. Bibe kepsûl yanî ji devêla soya here tu bi dolarata û ji derve tu bixwaze û ne mitwefir û zehmet û buhayî na em bedîlkî jê bibîne. Taban tiştek xalek pir giring heye. Evaya taban cara yekem ez ser îzaa awa ewel car ez diweşînim. Proja me te dîtim ku du beş in. Beşê ewil ne ê min e ne ne îxtîra yanî te hinika ragihandin ku îxtîra ne îxtîra yanî nebte berê mewcûd e. û hinka derbas kiriye êm bes nû wek dibêje xala ewil me şirût eminan çawa çê bibe ev yek bes proja min şeqê dua ev ê min e veya ev beşê din ê min e veya ev veya xas kesî çê nekiriye ne li daxil û ne li derve ê di dua ev protîna gava em qal dikin nisbeta protîn tê bibe ez ê istixlas bikim ez ê jê bimijînim bikişînim Taban diriyên kîmyayî herarî hene Ez û hinek kîmyayî mê kar bikin ser ino ev ehmadê emînî di hundirê wê de eva gim dibêjin giran in, em ê bikişînin em ê bikin sail, em ê bikin av. Ev ava han em karin bikin bidin heywana têxin devê we wek vîtamîn yanî bedîlê ji vîtamînata rişî. Fe ev ev proja sereke a min ev e. Yanî ve a min ez vê vê kar dikim. Em me şînkayî şînkayî mewcûd e. Yanî mesela heywanê me bi îtîbar ev tişkî giring e ew jî bi îtîbar azola tişkî nihe îhtîmal heywan destpêkê di nexwe. Yani wek ana ê gor tecriba me midawa cara ewil nexwarin. Bi îtîbar neh bihên kirin nexwarin. Tişkî xerîb bi ser wan. Dûr lê vegeriyan. Kamil xwarin. Kemirîşk û kepes xwarin. Yani ev ev heye yani ev jî tecribake yê divê mero hay mero pêşerojê wilo mer derkeve. Ji xwe te anî ziman ku berî te hina derbasî herêmê kiriyê ên li vir taybet em bibêjin ji bilî te kesekî anî û pêr bin ketiyê Yan em bibê em vê bipirsin, çima li herêmê nedihat çandin? Sedemên çi bû ku ew em bibêjin ev şînkahî dernediket em bibêjin? Ê min e ey ey karek gava mero bike, gava kesên muxtes kar bike, divê lîkolîn be. Yani çêna bi fewran têxi warê întacê de. De min destpêkê wilo got. Yani ê anî meselen hinka nesîhe li wir jêr lê kir meselen em bibêjin li Der'a, li Şamê jêr gotin meselen têx nav avê de û hinek zibil bavêj nav mesela nîv kîlo kîlokê û bihêl. Ê ev gor şirûtî wî li wir li vir natebiqe. Ev beden natebiqe. Yani ne heraret, ne ava me wek awan e, ne ax, ne zibil, yani hemû gelek şirût û derman. Yani ê wana cem ana cem li vir heşerak derket min re. Bi lîkolînê heşerak. Ev jî ev ewel car ez diweşînim. Yani heşerak hey fewre nava vê derdikeve. Ew heşere Ti ey de mubîd jê re îstîmal bike şînkayî jî dikuje. Yani nav avê de jê jê ve xwe ji wê û jehr e. Fe çar pênc mubîd min îstîmal kirî heta yekê ji wan tesîrê bi şînkayî nekirî. Fe evaya jî netîcak e. Yani sibek ev heşere derket û mubîdek xist nav de yê gişî bikuje. Yê bişewitîne. Yê teklîfak wek dibêje yê bixesire. Bes gava ge jê bê ev mubîdê han bizzat werîn û viqas kemî yanî kemî jî jêr qiyas bikim ez bê bidê fe îzen mana tu evaya bû lîkolîn. Ev bû lîkolîn û vaya jê fêde bike. Ema wela gava ez bînim bi şeklekî wek dibêje aborî bi tîcarî teban tê bi'erediş xesareta û ey xesar wek dibêje ey te ê min ana min got min got ez eridîm ji sê carî ji feşelê re ez nesekinî. Ê hinek hene mesela carek feşilî û xesirî pere sekinî û vegeriya. Teban wana xereda wa tîcarî me xeredê me em lîkolîn bin û em karibin tecrübe biemîn. Ev şînkahiyan ev giyan bibêjin bo kîjan ajalan wê bibe êm bibêjin wê bi kîjan nar alîkar bi bêhtir. Teban erê dîs em ê vegerin meyzatê azola. Meyzatê azola pir hene. Yek jî evaya yê. No ez nikarim ji te bêjim wala heywanek muheded. Azola şînkayî ey heywan kare bixwe. Min ma ede ev heywanat evê lahm evê yekî dibêje ê goşt dixwin na wana şînkayî naxwin bes kîjanê heywanekî aş bi şînkayî dixwe yê bixwe. Heta masî jî. Yanî masî jî tu bavêj ber wan bi îtîbar berê bî awê bî a avî femasî. Yanî ana hinek tecrübe hene çilo kirin masî xwedî kirin di nav wan de yanî. Yanî azola meyza wê sereke çi ye azota a cewî azot. Yanî ew jî tişkî tebî bî yanî ana li Misir cem wan êgî heywanê wa tune jî azola xwedî kiriye li kwî de ser belkonê xwe. Mesela hewdekî zirîe wilo çêkiriye mezarayê mezarayê xweşik e. Yanî wek kulavekî şîn e. Wilo dirêj çêkiriye ser belkona xwe dihêle çi xazat hebin û xasatan azot û nitrojîna a zêde a cew gişî îmtîsas ki dixe nav avê de. Yanî emeliya terkîb do şînkayî wek mesela ana gava dibêje hem cîkî şîn hewa wê xweştir e. Fe ev jî nefsa mebda ye. Îca azola ne bes hewa notrojîn û ev azota a a ne baş fewran dixe şînkayî dû dike madda xîzaî jê fêde dike. Zirarê vê şitlê hene em bibêjin? Zirarê wê hene eger hûn bi me re parve bikin? Min e ana di gor sîstema lîkolîna ey tişt bê zirar tune ye. Û gava ku tu ey kar tu bikê divê tu hesabê zirara jî bike. Leno min e ê min şîreta min gava ku min got di lêkolînê de û sala ewil de nekeve warê eşwaiyetê de û tîcaretê. Ji ber çi? Leno yek jî gava ku ev ev şînkaye han têkev destin nezan de di riya wek dibêjin ne mubaşer îhtîmal zirarê jî derkeve. Ino meselen teede bike. Ino meselen nebte bi xwe bitewire. Yanî bitewir meselen bibi bihecin bi tiştê nebatatin dir di riya heşeratan meselen wek bile qehet tişt bibi îhtîmal meselen zirarê derkeve. Ez vêna dûr nabim. Yanî ez tim dibêjim ino îhtîmal hebe mudaefatê hebe. Îhtîmala zirarên selbî jê re derkeve. Fe ji ber wilo ê me ana şê wek dibêjin nesîha mî sereke li efdel pêşê rojê nekev nav destê eşwayî. Yanî ino heyê her kes li mala xwe çêke. Na bera merakizin mezin Wek dibêje ê ebhasa wek tîcaretek mezin çêbibe bifiroş xelkê ke istihlak. Ino meselen bikere ev azola kîlo meselen em bêjim sed wereqî. Kîlokê bi sed wereqî bide heywanê xwe çêtir here ceh û genim buha bikere. Wilo çêtir e ino tihewd leno mutabeak pir jê lazim e û welatiyê me bi xwedê ne ne ino li ser bi sekiniyê têkev şaş tiya de. Fey pêr bifeş nisbeta feşelê tê pir pêr pir be. Fe gava ki meselen bi projeyê ê mezin di bin sîka meselen muxtesîna de bi siltat bi munezemat bi bil'eksê çêtir bi. Yanî meselen ana ê welatî nikar here meselen pênc dolima azola çêke nikar. Yanî muklif ser wîna. Bes ev pênc dolimê han întaca wê gelkî mezin be. Kare wê çaxê bidi xelkê ke mecanî bi ke bifiroşi wan lil îstihlak yanî îstihlak bike. Ne inu ji xwe wek dibêje biçinê. Leno ça erê miqewîmatê wê na mutewefir in û erzan e bes mutabea û hoşya wek dibêje şiyarî jê lazim e. Kesekî têkilî werkirî piştî tecrûbeya bi ser ket ji aliyên em bibêjin têkildar jî hatin muxtes ku ev proje mezintir bibin bêjin. Tamam. Ê bi xwedî tiştê tiştê baş wek dibêje herêma me Ji aliyê wek dibêje şe'b, şe'bî û welatî û civakê gelkî munfetih. Bi rastî a ê têkelîkên herî pir mezin civak bû. Yanî kesên xwedî sewal bûn, kesên xwedî kêfa wan ji li kor. Yanî ez tiştê ez ê ê giz istigrab bûm ser û ez mam ecîmayî inu kesên tacir, kesên eleqetê wan ji zîraetê tune bes kêfa wan ji lêkolînê dihat digot em musteed in. Ne tu dixwazin meselen merakizin dîrasat ew meselen sulta hikûmetin tebenî ku em cahiz in. Me bihesibî em jî hikûmet in û me canî bo zeî û ser hesabê me û felen erdê xwe erd qediman dir ji min re û ez çûm ser erdê wa jî sekinîm. Bes dawiya dawî yanî ez gelkî spasiya wan dikim yanî belkî ana guhdar bikin min bi îtîbar bû mutabiê me. Daîmen ez dibêjim ino gava ki mesele lîkolîn bi û tişkî nebe di nav destê saziya de bi çêtir e. Nav destê meselen lîkolîna yanî ana gava ev ê yekî ne mewcûd bi ser serê wa bisekine. Te dê bi îtîbar gava ki Meşrû mezin bibe ekîd ez ê hinka fêrî bike fêrî çandiniyayê bikim ez ê sirê jî derxim piştî ku ez bisecilîm teban behsê di merkezek dîrasat ekîd ez ê wa bielimînim û gavak ser bisekin çêtir in û însankî adî ser bisekin leno mutabea û kar jê lazim e. Ê têkelî kirin bi rastî gelek cîhetin resmî jî têkelî kirin cîheta a ewil a min re çî kir nîqaba me merkezî a Atiba Bêtirîn a li Şamê Ew jî spasiya min kirin û bi îtîbar ez jî ewdû me niqabê û xwe da ber ku em jî cahiz in. Çi alîkarî lazim bi ji bo xizmeta milet em cahiz in. Merkezek dîrasat li vir diriya hevalkî me re teban. Bi şeklekî fermî kes li vir bi rastî têkelî min re nekirin. Doktor hevalkî me Doktor Şewqî Mihemed Ciwamêr ew ya ji destpêkê de kêfa ew jî însankî lêkolîner e û aborî de kar dike. Ciwamêr ji destpêka ne nû ana piştî netîce ji destpêka Gava çand berî heşt meha mir mutabi'e û tê şopîne û diriya wî re teban cîhetin hene ne ne bi şeklek baş min re pê re bi îtîbar ew jî min re yî ana me vî meşrûî bitebiqîn teban bi şeklekî fermî. Baş e we gotibû ku hûn ê bibêjin vê berhemê bidin gelek cotkaran kesên ku xwe sewalan xwedî dikin û vî giyayî biçînin. Çend cotkar heta nînha ev giya çandin yan hîn te wa fêr nekir yan çawa yî? Na êgê têkelî mir dikin yanî zêdî sed însanî mir têkelî dike ser telefona û mir diştexilin. Leno çima li Idlib li menatiqê din bê ê daxil bûyî tîcarî. Wana yanî ana ez dîs ez. Dubare dikin. Mesela mesela bizir bigê de. Yani ana bizir û giya hinka û şewitî û mir ştegelî nefsa wan. Mesela ne mesela bizir e. Mesela tê çilo şirûta tê bitabiqîn ev bizir şîn bibe. Leno gava geşte bêjim xîlalê 20 roja şîn dibe meat û nas bikin û bişewitî jî lehezat in. Yani dirokê de ihtimal geş bişewit. Fe nas bikin û çiqa gava tiştek zû çê bibe fe zû şewitî jî. Zûtir jî çewite. Fe mesele cem welatiya giş ne mesela bizir ji wa werê û bizir cem me heyî. Bizir. Ew qasî şopandin jêr divê bavê. Erê erê. Ewana ji wa werê û çilo yê û Doktor Îmad giyayî bizirekê. Ne mesela miz bizir mij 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 cîkê anî. Û bizirê cem ana milcîna hewdin mozean cem nimayî ana ez ê jî bixwazim ez ê li dêrê hevalkî me heyî ji mir bişîne. Mesele ne mesela bizir ez ê jî bizir bikirim. Bes mesela ev bizirê han kayê çilo ji mir intaj bike û çilo şîn bibe. Yani ev her du ev her du giringtir in. Fe welatî bi rastî gelek hene mundefe in. Ji ber çi leno giyane qonaxekê de fi'len elef giya astekê elef nima tê emnandin. Yani ana serwa heywaniyê bi rastî ketî xeterekê de. Ji xwe zê behsa serwa heywanî bikim. Vê bipirsim gelo firotina vê şitlê wê çawa be û bihayê wê wê çi qeys be? Ê ana şitil min e meyza ji meyzê wê baş Gi ne cihê dware leno hîn ez dibêjim hîn em dwarê tecrübeyê de yani tu nizan belkî ev tecrübe bi ser nekeve. Hîn dwa gi yani meyza a herî giring jê re inu carek tenê tê bizir dikere hew. Piştî wê na tê sêr bê intaca xwe tê rajê dê sêr bê hewt tê bide hev her 20 roja tê bide heywana tu zuha dike tu çi dike bixezinî bi kêfa xwe yê tê ribekî bihêle ew ribê han dîs intîşar dibe û mawlo. Yani ev meyza wê baş. Nerxê wê erzan e. Yani gor fêda wê na gelkî erzan e û muqarene bi rastî nabe bi ey wek dibêjin mehsûlekî li vê de. Na muqarene nabe. Derbasî serwa heywanê bîn yan samanê ajalan, îsal ji ber nebarîna baranê doktor ji xwe hûn pispor in jî di vî alî de zirar gihayê mûsim hetanî çi qeysî em vê bipirsin nerîna we jî zirar gihîştî xwediyê ajal û sewalan. Ê bi rastî gor ne bes em muxtas in jî eyada mî di hundirê sûka Pezde bazara a herî mezin ji Sewala li Qamişlo. Teban hemû wek dibêje ji bajara tên wê de û heywanê xwe difiroşin fe em şopînin yani em dibînin. Bi rastî yanî ana em giyan merhelakî yanî xelk tên ez te dibêjim ribê heywanê xwe difiroşin ji bo ku elef bieminî ji xêrî wan re. Yanî yanî musîbet yek tê mesela mîha wîna xelk ana hewl dane ev îro isbuek dirin sûka Pez ji xwe re Mîha dikerin, wek dibêje berxê biçûk dikerin, karka dikerin, hewl didin dikerin ji ber ke erzan e. Û sera teban hûn nas sera goşt nexeyrî, sûkê di hîn bilind e. Bes dirin heywanê saxlem dikerin, sera wîna gelkî erzan e. Ji ber çi? Ji ber ke ev welatî mecbûr bifiroşe. Yanî însankî dire mîha wî dikere û marûf e alemîyen nav dewletî ino mîh nayê şerjêkirin. Nayê şerjêkirin. Bes ev welatî han mecbûr e dire mîya xwe difiroşe. Mecbûr dirim ya xwe firoş ji bo ku elefê wa biemînîne. Fe ji ber vê yekê nû a welatî giyayê qonaxekê fi'len ketiyê tehel cem wî tune yê ji bo ku ev elefê ana ceh buha bûyî genim buha bûyî yanî texeyel nan sera nan bûyî bi sera ceh teqrîben yanî buha bûyî nanê adî eşq yanî evaya jî ne madak elefî mukemil ji ji xelta elefê an min heywan ka peyda nabe yanî em bi hêvî ne û ez Ez naxwazim em bigên merhelakê ev mewadê berê me diseddiran em îstîrad bikin. Yani mucerred tu bû mistewrid ji ey made berê tu museddir bû jê re ev ev tu giya wek dibêjin naqûsê ê xeterê. Baş e asta sewaldariyê li herêmê çawa ye yan em bibêjin serwa heywanî samanê ajalan di nerîna we de bi pêş dikeve yan çawa ye? Ê bi rastî gor ême em gor ehsaiyata dirin. Yani gor ehsaiyatê ku tê weşandin ev li aliyê rêveberiyê bi û li aliyê hikûmetê bi tedî hikûmetê wezîrê zîraa serrehan got ku nêvî ji quweta serwa heywanê te'delê hat. Belê. Rêveberî jî do derketin ew jî weşandin ku dora 400 hezar serî nizam lo yani ji milyon û 400 hezar yani karî ew jî ji kêmî nêvî daketiye û her burd dire ez bînim yani kêm dibe ji ber çi Nerîna nerîna pêşketina serwa heywaniyê nerînek xelat, şaş. Ê gi ser şixul nerînek şaş. Û tu na ji devêla tu meselen tu tu bihêli serwa heywaniyê zêde bibi ne inu wela tu demekê biqedimî tu elef bidê dê û tu liqahata bidê na ez ê bişixulim ser inu ev heywanê han çilo zêde bibe çilo pir bibe. Yanî wek mesela ana azola inu meselen te nebtak neh aniyê Tê bedîlkî ji fe ev jî ser we heywanî gerek ser vî esasî bişixulin. Ino meselen sed serî pez cem cem te heyî, çi cem te heyî behsek, çi cem te heyî dermanek, çi cem te heyî fikrak, ino ev sedê han di xîlalê meselen salkê meselen bibe 200, bibe 150. Fe ev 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 şaştiya me yê. Ino siyaseta a tê meşandin ser heywanî. Ge em wilo bimînin em dibînin gor ihsaiyata bi alî xerabûnê de re. Yanî gava gizişte bê milyon û 400 hezar serî û ana mayî 400 hezar û 500 hezar mana tu karî sê yê. Karî sê yê. Mana tu gelek tiştin hene şaştî hene siyasatin hatin tê tebqandin vê bê sekinandin. Fe ev heye. Fe mesele ana divê bişuxulin ser ino mezari'in çêkin. Ev haya ke nasîha. Mezari'in çêbin mezari'in xas ino vê ser û heywaniyê zêde bikin. Bihêne zêde bibe. Gava ki zêde bibe ekî dê se'rayê jî erzan bibe, ekî dê welatî îcayê beleş ji xwe re xwedîkirinê bike. Temam? Wî elef jî divê elef jî wek me got bedail jêr bibînin. Elef bi emnandin bihêsin û madak elefî erzan de'mek de'm tim divê hebe. Ji welatî, ji heme aliya ne şert e ê elef, ji heme aliya jêr hebe, ino meselen demek hebe şînkayî çêke, demek hebe meselen çayirê çêke, bihêle ino bedîlek ji elef re hebe ki karibe heywanê xwe bieyşin. Yana ev elefê ya ev heywanê han yê giş bê firotin û em ê bigên merhelakê ino em ez hêvî nakim ino em em bigên merhela îstîradê jî yê bibe ew wê çaxê musîbet. Ez vê jî dixwazim ji we bipirsim, heta nînha di nerîna we çima miqatebûnek yan îhtîmamek bi xwendina pîşeyî ya beytarî, telîm el mîhenî beytarî wek ku bi erebî tê gotin li herêmê em bêjin tiştekî wisa çênebûyî mînak vekirina peymangehan, fakulteyên taybet bi beytarayê çi qeysî wê ev vekirina van peymangehan, kuliyat û meahedan em bibêjin wê alîkar be ku asta sewaldariyê li herêmê bi pêş bikeve. Ana warê ê wek dibêje telîmê gelkî giring e. Gelkî gelkî giring e. Yanî ana telîm ser asta mesela em bêjin inu tu kewadirin çêkin fennî beytarî ki karibin mesela wek em bêjin ecîzê nih istimal bikin ji bo serwa heywaniyê, ji bo hemil, ji bo tişmiştê nih û mesela pêşketina xwedîkirinê ji siha re ev gelkî giring e. Bes ana ez qala ez qala wek dibêjin siltata nakim. Ana hikûmeta Sûrî na. Peymangeh hene, kuliyatê wan ala a'la mistewa ser wetena erebî wek dibêje Şerq el-Ewsat de mewcûd in û heta ana dikin bi îtîbar ne li cem me ne kewadir dixericînin û dîrasat astê ê herî bilind jî hene. Bi îtîbar min jî min li wir majistêr xelas kir. Bes ê me cem el alîkî din mesela heta munezematê duwelî cem me. Yanî bi rastî siyaseta munezemata di tenmiya ser û heywanî teedil ser û heywanî kir û ez mesûlê ji xwe me. Yanî gor me şopand û me gor beramicê ke tebiqand vir teedil ser we heywanî kir bêtir. Bêtir ji kesê me em bêjin rê rêveberiyê be ew kesê ê sivîl be. Munezemat bi şeklekî munezem di dimnê meşarî'ê wan bi şeklek xêr mubaşir teedil ser we heywanî kir lê eb'ed hudûd. Yanî wê ez ê mînakê bêjim luqahatê ê ki dileqehandin ji mesadir xêr mewsûq bûn. Belê. Luqah gava ki bile qehîne ji mesadir xêr mewsûq. Û ê ki kar dikirin di luqah de mesela em bêjin munezemak çû luqah wezeand. Yekî beytarî meselen nav tune be. Ê tab ev luqah te çilo xezinandî? Mana şurût jê hene. Ma divê ê mistewda fenî beytarî be. Tab ê ki bikere ne divê tacir be. Divê beytarî be. Fe giş wek dibêje ew wesetê han kamil Mana tu gava ki te leqehand û ne di wextê wê de jî taban. Elef hat wezeandin elefekî pîs. Û sîstema munezemata ji karê bêtara jî çilo yê sîstemek meselen em ê bêjin munaqesat. Tab ey tişt gava ki tu munaqese bikere ekî dê nirxê yê erzan bi ne wilo? Munaqese navê munaqese yanî tê kêm dike. Fe te luqahe kerî munaqesa maa tu luqahê herî sext pîs. Te elefe kerî maa tu ê herî pîs e. Pez yanî meselen pez yê bo zeîne here ji min bi ji tacirkî ji war meselen em bêjin 500 serî pez bîne esas yê bo zeîn ji xelkê re kedem. Yê herin her meselen malekê em bêjin Tilkoçer û Rimêlanê her malekê mîhekê têxin nav sê mîhê wan de. Ew mîh ji min bê hatiyê nexweş in. Nexweşî derket yanî ê me sûka pezê yek ya di gola piştî givî mîha han dan me nexweşiya a baserêla cem me derket. Tab ev ya karîse yê. Ew jî nexweşî çêkir. Ev elefê te tesemum çêkir. Luqahê te nexweşî bêtir derxist. Fe ev sîstema han di munezemata û me bi rastî me be me me nivîsand me kitêbek nevisand û me şand ji rêveberiyê. Me ev çî beriya heft salan min ji war got. Me got ev sîstema ku dimeşînin ser esasê ser we heywanê termî beran termiyê çênekin xeyo. Ne lazim. Yanî me şarê endin çêkin bes termiyê ser we heywanê tiştek tune yî navê termiyê ser we. Yanî va yanî tedelê kir û fêde nekir. Yan em bêjin niyeta wan û dixwazin mesela alîkar bin bolat. Bes rê nidin hene alîkar ji xêrî vêriyê. Wek min got û ji devê re tu here luqahata bo zanî ya axî ka bernamejkî bitebiqîn ku pezê wî na di mala wî na de mesela salê du carî bê weldandin. Vaya çêtir jê re mesela mî wî na pênc bi bibi deh. Ew jê çêtir û bernamej bitebiqî cem wî. Ne ne derman bidê te dermanek dayê bifiroşe, te elefek dayê bifiroşe. Yanî mesele giş welatî yê bihewilînin ji cîhetek wek dibêje em bêjin muntic wî kirî mustehlik. Yanî welatî yê bihê li bendiyê bimîne wela jêr qazmakê bîne ew meselen jêr çewalek elef bînê fewran bifiroşe. Ew mîhek bîn teb'an mî wîna mîhekê dihatin fewran dihat firotin dihat şirjîkirin. Li eno ew mîhe han ne gor ne gor wek dibêje sîfata û hatî kerîn biriya munaqesata fe ev jî rolek Ev ewel car ez qal dikim taban bi şeklekî wek dibêje tefasîl nû te'dek te'de kir. Te'dek te'de kir. Û me nasê me me got me beyana kitabek resmî nexweşîk min got derketî di riya van karê han. Bisekinî ne lazim. Yanî ne lazim. Yanî tab ana em ê sual bikin. Melayînê dolara serf bûye di riya munezemata serwa heywaniyê. Tab çima giya 400 hezar serî? Tab tala me navê tenmiyê. Tenmiyê me'a tu tê pir bike. Me'a tu ti jî şirîkek, ti jî cizek tehemulê mesuliyet ke ji vê Kêmbûna te'debûna hat ser heywaniyê. Mesela te'lîmê ez gelkî ez jî pê re me. Yani divê te'lîmek hebe leno ana mesela ez ê sual bi ana gava ge azola em em bikin azolayê bibe wek madak. Madak muqerrerek kitêbek. Li Misir bûyî wek qismek xas. Heta ê dixeric dibê doktora bil azola ew majistêr bil azola. Fe ana mesela vaya ez ê biemî ez ê ez ê çe herim kwî de. Ez hem cem munezemakê ji mir çend welatî eleqetê wan ne ji mesela telîmê heye û ne ne dibin istaz. Bes çarbêj heba bînin û em ê dersekê bidin wan bimeşe çê nabû. Ev divê têkev astê zanistî. Yanî em ê bêjin mesela fakultî be, peymangeh be û kesin wek dibêjin kewadir bin. Yanî kewadirin fenî beytarî bin karibin merwa. Wek pispor we ti proje pêşkêşî em bibêjin mînak zanîngehek rojava min bawer in hene ji xwe we pêşkêş nekirin ku hûn beşekî beytara tê divekin yan çawa yî? Bi rastî ê min jî ê min ez hîn ez lîkolîner im yanî hîn doktora ez secîlîm wek dibêje ez hîn dixwînim ez dixwazim asta xwe. Mesela nû fakulte û çîk na ji mir hat ji mir hat ji min xwestin ku fakulta beytara çêk bi rastî min çê nekir ji ber çi kewadir lazim yanî çê nabe mesela em bêjin divê giş astê wan mesela majistêr bahis bin doktora ew dersa bide. Ê çê nabe ez fakultek çêkim ji mir digot fakulte ana gotibana mesela paymangeh peymangeh çê dibe bes wela fakultekê çêkim û doktora û majistêr tê tune bin na ne fakulteyê. Fe hîn em negiyan wê astê bi rastî nû bibe fakulte. Û dûr a wek min gotî yanî fakulte ê rejîmê hene û dixericin kewadir jê tên û dixericin. Gelek spas di dawiyê de Doktor Îmad Ebdulezîz Xelef pisporê sewaldariyê kêfxweş bûn bi vê hevpeyvînê gotinek dawî ji we bibihîzin dixwazin çi bibêjin. Saeta we xweş teban bûyêr mala me ye. Naskê bûyêr berî ji berê ge bûyêr ez wan û spas ji we re ke rêveberî bi ke endam bi. Bi rastî hûn tim daîmen sebaq in ji ehdasa re û ez bi hêvî min di riya we re jî ev tiştî hat weşandin ge fêde bibe û û ge wek dibêje ev tecrîba hin biemime û em dixwazin em jî xelasekê ji serwa heywaniyê û pêş keve înşallah. Gelek spas careke din guhdar û temaşevanên me piştî vê navberê xeleka xwe ya gulava sibehê berdewam dikin dûr neçin.